Bismillahirrahmanirrahim. Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarê min hêja û delal. Vê êvara heyînê êvareke malûm, pîroz, mubarek, ez ji we re dibêjim şeva we xweş bî, baş bî, bi aramî û bi aşîtî û selametî bî înşellah. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, Xwedê hafizê we bî, Xwedê Teala duayê we qebûl bikî, ew duayê di dilê we de ku derbas dibî û nayêne ziman, Xwedê bi wa dua jî zanî, bi wa derda jî zanî, Xwedê wa derdê we jî derman bikî. Ew derdê dizî, ew derdê veşardî, ew gotinê veşardî ku nayêne ziman, Xwedê bi wa jî zanî, ya Rebî tu wa jî derman bikî, tu wa dua jî qebûl bikî. Çi tiştê dilê me re, guhdarê me, beşdarê me derbas dibî, tu bidî me. Tu me hidayet û mexfîret bikî ya Rebî, tu ferahiyê bi ser me de bênî, tu me di tengayiya de nehêlî, tu me negî tengayiya. Ya Îlahê Rebbil Alemîn em ebdê te ne, em ebdê te ne. Em ebdê te ne, em xwe li ber te ditewênin, em aciz in, em bêkes in, em em jar in, em bêçar in, em destê xwe li ber te divekin, em dibêjin ya Rebî bi rehm û kerema xwe bi me re bike, rehm û kerem û fezl û îhsana xwe li ser me bibarêne, ya Rebî me hewceyê kesî neke, ya Rebî çavê me li ber deriyê kesî nehêle, çavê me li ber destê kesî nehêle, me hewceyê kesî neke, me neşêne ber deriyê kesî, em hewceyê te ne bes e, deriyê xwe li me veke, dergahê xwe li me veke, me hewceyê ti dergaha dî veneke ya Rebî, ji te pê de kesî bi derdê me zanibî, ji te pê de kesî got bi halê me zanibî nîne. Tu her tiştî dibihîzî, tu her tiştî dibînî û tu bi her tiştî zanî. La yefa tiştik ji te nayê veşardin, ne di erdê de, ne di azmên de. Tu nazirê ser her tiştî ya, tu xaliqê her tiştî ya, tu raziqê her tiştî ya. Tu rizqekî helalî ferih bidî me, tu rizqekî bêguman bidî me. Ya Îlahê Rebbil Alemîn vê êvara ha înê çiqa xêr û bereketik nazilî ser wecihê erdê bibî, tu nesîbê me tê de bikî. Çiqa xêr û bereketik ji erdê derkevî, tu nesîbê me tê de bikî. Çiqa xêr û bereketik ji însanê baş sadir bibî, tu nesîbê me tê de bikî. Çiqa xêr û bereketik ji teref melaîketa ser wecihê erdê zuhûr bibî, tu nesîbê me di wê de jî bikî. Tu hefza me û zarokê me û ehlê me û welatê me û bajarê me bikî ji kulê musîbeta, ji afata, ji bela ê tê dîtin, ê nayê dîtin, ên pê zanin, ên pê nizanin, tu qadirê ser her tiştî ya. Ya Rebî va çar rojê dinyayê got te em dana, tu Rebê xweşiyê ye jî, tu Rebê xerabiyê ya. Em dixwazin tu xweşiyê bidî me, Tu xerabiyê ji me dûr bikî, me ji xerabiyê dûr bikî. Tu halê me ferêh bikî, tu bedena me xweş û saxlem bikî, tu me ji nexweşiya dûr bikî. Tu me nekî ber desta, tu me hewceyê kesî nekî ya Rebî. Ya Rebî em hewza xwe dikin bi te ji tenêbûnê, ji deyna, ji qehra, ji bêkesîtiyê, ji acizbûnê, ji kislê, ji zexeliyê. Ya Rebî! Çiqa ni'metê te ku hene, ê ku em pê zanin, ê ku em pê nizanin, ê ku em bîr dibin, ê ku em pê bîr nabin. Tu hemûçka tecellî bikî ser me, tu qadirê ser her tiştê ya Rebî. Tu riya heq şanî me bidî, tu me ji heqiyê dûr nekî, tu riya batil jî şanî me bidî, tu me ji batilîtiyê dûr bikî. Tu şerbeta însanetiyê bi me bidî vexwarin, tu me ji însanetiyê dûr nekî, tu me ji însanê baş dûr nekî. Ya Rebî li her deverê, li her cihî. Tu hevaltiya însanê baş bikî nesîbê me, tu me li îbadê xwe baş rast bênî ya Rabbî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn li vê dinyayê jî li wê dinyayê jî kê em başîtiyê dixwazin, em lîqaa însanê baş te dixwazin, tu di cinetê de jî kê Me bi însanê baş re bikî heval, tu me bikî cîranê başa, tu me bikî cîranê alima, ewliya, enbiya, şuheda ya Rabbî. Ya Îlahê Rabbul Alemîn. Zemanekî gelekî kin de, di zemanekî gelekî kin de, di vî welatî de tu aşîtîke namîdar jî şanî me bidî, biratîke însanetî, aşîtîke bi însanetî, hiqûqekî, mafekî însanetî Tu li vî welatî pêk bênî, tu şanî me bidî, tu me bi heq û hiqûqê musulmanetiyê, însanetiyê jiyan bikî. Tu hefza me bikî ya Rebî şerê zalima, şerê baxida, şerê neqenca, tu bela xwe bidî va zalima. Ev zalimê ku xwînê dirjênin, ji xwînê têr nabin, ji fitnê têr nabin, ji belaya têr nabin, ji kuştina însana têr nabin. Tu belake ji teref xwe ve bidî wana ku bi wê belayê ve bile bikin, nikaribin êdî xwîna îbadê te birjênin ya Rebbî. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn ji te ve malûm a ev Yehûdiyê hana li ser wecê erdê bitir bûna, baxî bûna, zalim bûna, tu wa qehr û qehr û û û zîr û zeber bikî, tu belakê bidî wana, tu wa ji hevdû bela bikî, tu mîjiyê wa bela bikî, tu tifaqa wa bela bikî, tu mala wa xera bikî, tu wa bikî dijminê hev ya Rebî. Tu do li ku derê bêne cem hevdû, tu bikî ku bi hevdû kevin ya Rebî. Tu tifaqê ji nav wa rakî, tu yekîtiyê ji nav wa rakî ya Rebî. Fitna dinyayê hemû ev dikin. Ji te ve malûm a, tu zanî ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, tu nusreta mezlûmî li ser wa bidî, tu nusreta mezlûmê temamê dinyayê li ser zalimê temamê dinyayê bidî, tu nusreta gelê Filistîn jî kê bidî li ser va Soryaniya, li ser va Yehûdiya, li ser va Siyonîsta, tu alîkariyê bo re bikî, tu yekîtiyê, muhibbetê, tifaqê bikî nabeyna alema Îslamê li her deverê jî ya Rebî, li vir jî, li Filistînê jî, li her çar eqtarê alema Îslamê ya Rebî, tu nisreta mumina bidî li ser kafira, te bi zahrê xwe şîrîn gotiya, Wel aqîbetu lil muteqîn, we la udwana îlla alel zalimîn, pêşeroj ya muteqîna ya, Te bi zahrê xwe şîrîn gotiya, Dijminatiya min ji zalima re ya. Ya Rebî, wê dijminatiya xwe ji zalima re îzhar bike ya Rebî, bide xuyakirin ya Rebî. Êdî belakê wilo bi dewana, êdî ku bisekinin, bi xwe bile bikin, bi bela xwe bile bikin, nikaribin zererê bidin îbadê te ya Rebî. Ya Rebî, ya Rebî em destê xwe li ber te divekin, em stûyê xwe li ber te xwar dikin, em dilê xwe Melûl li ber te divekin, tu duayê me qebûl bikî ya Rebî. Tu duayê me li me nevegêrênî ya Rebî. Ya Rebî şeref û xurûra te qebûlkirîne ya Rebî. Tu Rebekî bi şeref î, tu Rebekî bi rûmet î, tu xwediyê izzet û şerefê ya. Tu bi izzet û şeref û mezinatiya xwe kî, tu duayê me qebûl bikî ya Rebî. Ê ku em ji xwe re dikin, ê em ji dostê xwe re dikin, ê em ji ehlê xwe re dikin, ê em ji bajarê xwe re dikin û ê ku em ji welatê xwe re dikin, tu tevê duayê me qebûl bikî, tu yekîtiyê bidî me, tu hijêkirinê bikî qelbê me, hijêkirina miletê me, hijêkirina misilmana, hijêkirina umetê, yekîtîke umetê tu bikî dilê me ya Rebî, ya Îlahê Rebbil Alemîn. Em. Tim û tim li ber te digerin, em dibêjin tu mîjiyê va Yehûdiya pûç bikî ya Rebî. Tu riyêya tu riya xerabûnê li ber wa asê bikî. Tu wa bi hevdûxî, tu yekîtiya wa bela bikî ya Rebî. Tu yekîtiya wa bela bikî ya Rebî. Tu wa bikî dijminê hev ya Rebî. Tu malê wa, serweta wa, serweta wa na, Mîrasa wana di hemûçka ji me re bikî xenîmet ya Rebî. Malê wa, zarokê wa, ehlê wa, serweta wana, mîrasa wa ji me re bike xenîmet ya Rebî. Ji muslimana re bike xenîmet ya Rebî. Ji te ve malûma tu zanî xerabûna ser wecihê erdê tim û tim ev dikin. Tu çavê wa kor bikî ya Rebî, tu hişê wa bixitimên ya Rebî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Guhdarên hêja. Ez nizam çi bêjim. Rastî dilê min gelekî tişiya û ez gelekî jî xemgîr im ji bonî rijandina xwîna Muslimana, ji bo rijandina xwîna însana, dev ji hemû tiştî qera. Wellahî em em însan in. Ez vê jî bêjim ber kes yanlîş fêm nekî, me ti xêr ji muslimana nedîtiya. Muslimana xêr ji muslimana nedîtiya. Muslimana her wextî ji muslimana bela dîtina, şer dîtina, dijminatî dîtina. Ev jî teqdîreke îlahî ya, ev jî ji ber çi ye sedemê vê jî ji ber muxalefeta emrê Xweda ya. Ji ber muxalefeta emrê Xweda ya. Însanê ma bi hijêkirina dinyayê le bikiya, ema Xweda Ezze we Celle gotiya, Wela texurrennekum el-heyatud-dunya wela texurrennekum billahil-gurûr. Hûn bi jiyana dinyayê nexapin, bera tiştek we ji Xwedê nexapênî. Em am dimeyzênin mezinê alema Îslamê bi çi ketina, bi malê dinyayê ketina, bi xweşkayiya dinyayê ketina, bi serwetê ketina. Zanê însanetiya, ev muslumanetiya, ev îmana, ev merovantiya, ev edaleta, ev hiqûqa, ha jê wa ti tiştî ji wan nîna. Zanê Bi şirika xwîn tê rijandin cehenem û korîm kirî eye terkî bera qasê min tişi bibin serweta min serwet werî ser zanê cehenem û korîma însana ye dev ji musulmaniyê tê qera lazim e em însan bin lazim e em bi êşa însana biêşin însanekî bi êşa însana neêşî ne însana riya musulmanetiyê riya musulmanetiyê di nav erdê însanetiyê de diçî. Riya musulmanetiyê ne di camiyê de ya, guhdarên hêja vê zanibin. Riya musulmanetiyê ne di camiyê de ya û ne di Kabê re jî diçî, ne di Hecê re jî diçî. Riya musulmanetiyê di nav erdê însanetiyê re diçî. Riya cinetê, riya cinetê di nav erdê însanetiyê re diçî. Dînê Îslamê ku Xwedê Teala nazil kiriya ji însana re temamê dînê semewî ji bonî çi ya? Ji bonî berkemala asayîşa kaînatê ya. Xwedê Teala gotiye, Wela tufsidû fil ardî, li ser wecê erdê fitnê nekin, fesadiyê nekin, çavê xwe neberdine malê xelkê, zinayê nekin, darowa nekin, îxanetiyê nekin. Zanê ev hemû ê va tişta bikî dijminê Xwedê na. Ema ev tiştê he hemû jî kê mixabin di navbeyna me de hena li cem me hena û ji wê aliyê gêtîranê we jî em çi dibêjin em dibê em musulman in. Kuro dev ji musulmanetiyê biqera li însanetiya xwe binera li însanetiya xwe binera li însanetiya xwe binera ka tu çiqasî însan î. Aha li wê meyzeka tu çiqasî însan î. Tu çiqasî însan î. Zanî em ê werin ser îmanê jî ev gonik gotineka ilmî ya, eqlî ya, mentiqî ya. Ê bi êşa mumina ne êşî ne mumina, ê bi êşa însana ne êşî ne însana, ê bi êşa musulmana ne êşî ne musulmana, ê bi êşa xwe jî ne êşî Ney saxe miriya. Musulmana ne êşî ne musulmana ê bi êşa xwe jî ne êşî ney saxe miriya. Filsitînê bi sedan însan hatine kuştin, bi hezara însan hatine kuştin, bi hezara zarok hatine kuştin. Xema wî ya. Zanî ne xema wî ya. A ji fetîbûna dinyayê wê derkevin televîzyona de çar gotina bêjin û tuqa avêjin zanê ey Netanyahu em ê halo kin em ê halo kin zanê tu însanekî barbar î tu wehşî ya tu canî ya belê wehşî ye canî ya ema bi musulmanetiya te gohê Temsîlciyê te, sefîrê te li Qudsê ye. Ev ne ev ne şirîkatiya vê wehşetê ye. Sefîrê Netanyahu got li baje li paytexta te ye. Ev ne şirîkatiya got tu tu şirîkê wehşeta Netanyahu ye. Ferqa te û Netanyahu çi ji hev dû ma? Hema bi wa xebera tê rûyê xwe spî kî, tê xwe ji ezabê Xwedê xelas kî. Belê. Îro Netanyahu Îsraîl kî diparêzî? Zanê ez fedî dikim bibêjim. Zanê kurecik savunma sîstemiya Yehûdî ya li erda Îslamê ye, li erda Musulmana ya, li coğrafya Musulmana ya, li Orduna. Zanê bes e yaw, bes a. Fedî bikin, ji navê xwe fedî bikin. Ya qita teyarê Yehûdiya Musluman didin. Dewletê Musulmana didin. Ji Ezerbeydanê diçî û di erda me re derbas dibî. Teyarê wî li Qonya perwerde dibin. Nebbehnî Allah we iyyakum an newmetil gafilîn. Xwedê Teala me teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Zan yaw Musulmanetiyê deynî derê hana însanetî heye însanetî, merovantî heye. Merovantî merovantî. Kal kuma ev însanetî ev merovantî. Hema ew e ku hûn derkevin televîzyona zanê ey Netanyahu ti haloye ti haloye ti haloya. Wellahî min nekemî wîna. Mezinê alema Îslamê teva re dibêjim. Win neke Netanyahu na. Win hemû bibin yek. Win karin Netanyahu û hevalê wî û ewanê wî û namûsizê weke wî hemûşka wî bin tifa xwe de bihêlin. Win karin wî bin tifa xwe de bihêlin. Ema li qusûrê nemezênin, win şirîkê hev in. Welmunafîqûne welmunafîqat ba'duhum min ba'd. Munafiq, mêrê munafiq, jinê munafiq hemû wek hev in ji hevdû na. Ya'murûne bil-munker ve yenhûne anil ma'rûf. Emrî tiştê xerab dikin, men'a însana ji başîtiyê dikin. Wezzalîmûne ba'duhum ewliya'u ba'd. Zalim li ku dera dinyayê bî dostê hev in. Wellâhu welîyul muttaqîn. Xwedê Teala Dostê muteqîna ya. Xwedê Teala dostê muteqîna ya. Ne asil çar gotinê deva zanê. Çi dibêjî Seyd Elî? Dibê muslumanî bi dev nabê, bi hirt û hirtê qet çê nabê, bêje wî kesî bela çabê, go safî bî ji riyayê. Zanê. Îro, îro, îro. Îro, îro tenê, zanê, ji îro pê da, zanê, dewleta Tirkî, zanê, alîkariyê ya eskeriyê, aboriyê, siyasiyê ser Îsraîl qut bikî, Îsraîl li min bibûrin weke kûçikê go şêlima kelandî bixwe wê sekinî. Belê, mixabin dibe Qudus, Qudus, Qudus ema sefîrê Tirkî li Qudsê ye. Mezê qora dewlet ne çend dewletê navê wan min ji bîra kiriya. Gelek dewletê xeyrî musluman Sefîrê xwe neşiyandina Qudsê. Ema dewletê Muslimana sefîrê we hemû li Qudsê ne. Ti dewletê Muslimana Yemen xaric, Yemen xaric, Îran xaric, ti dewletê alema Îslamê têkiliyê xwe ji Îsraîl qut nekiriya. Sefîrê xwe nekişandina. Siktir nekirine sefîrê wana. Fedî bikin û ne vî hesabî li ber Rebê xwe bidin û ne bi rûkî reş herin huzûra Xwedê û ne bi rûkî reş herin huzûra Xwedê û ne bi Firewn û Haman û Qarûn re Bel'ema re heşir bibin. Ber çar roj Jiyana dinyayê we nexapênî, hûn ê bimirin. Mezênin ê beriya we ji we meztir, ji we xerabtir, ji we dolemendtir. Çilo mirin, çilo çûn, hûn jî hûn ê herin. Ev dinya ne ji feqîra re, ne zengî re re namênî. Dinê qence ji mêra ra, xweş mal û mulka ji şêra ra, go ava kin ji xêra ra. Dinê qence go çi mêr bin, ji xêra ra weke şêr bin, bes ne feqîr û bêxêr bin. Belê. Şiyar bin. Gelî elema îslamê, şiyar bibin, bes e êdî. Bes e. Zanê. Hele evê got bê em musluman in, henekê xwe bi xwe nekin. Bi çend gotinê va siyasiya nexapin êdî. Nexapin zanê. Çi îşê kûçikê li me bibûrin haşa haşa ji wa çi îşê kûçikê Yehûdiya li Enqera heye. Çi îşê sefîrê alema îslamê li Qudsê heye. Çi îşê wan Qudsê heye? Belê. Ema zanê Azerbaycan jî dibê dewleteke Musluman ema zanê Xwedê Teala wê belakê bidî we ey Azerbaycan. Ey Îlham Elîyew tu jî û hevalê te jî win qatilê zarokê Filistîniyan a, win qatilê wa extiyaran a, win qatilê wa pîrekan a, win qatilê wa mezlûman a. Ev teyarê hana ya qita wana ji cem we diçî. Win rûreşê alema îslamê na, win rûreşê li ber Xwedê na, win rûreşê dinya û axretê na. Zanê, ev qoltixê hana wê di we de rabî. Zanê, ji we re namênî. Zanê. Ema vê jî ji bîra nekin, dîrok dinvîsî. Navê we bi lanetî dinvîsî. Navê we bi lanetî dinivîsî. Win îxanetê li dînê Xwedê dikin, win îxanetê li dînê xwe dikin, win li merovantiya xwe dikin, win li gelê xwe dikin, win li alema Îslamê dikin, win li Muhammed dikin. Zanî. Mêrkê momin bi feraset a, mêrkê momin bi aqil a, mêrkê momin hemû tiştî dibînî, hemû tiştî zanî. Hûn texmîn nekin ku em ji va fi'lê we xafil in. Hûn texmîn nekin ku em ji va fi'lê we xafil in. Belê. Mêrkê momin şiyar a. Mêrkê momin bi her tiştî zanî. Bi nûra Xwedê, bi nûra Xwedê her tiştî dibînî. Feraseta mêrkê momin bi nûra Xwedê li tişta dimeyzênî. Bes e ya eyb a. Çi ji we hat? Meyzêna gotineke bi tirkî heye dibê gulme qomşuna gelir başina. Zanî heger îro Ev felaket û zulmehana li ser serê Muslumanê Filistînê ya, li ser serê Muslumanê Lubnanê ya, sibeh li ser serê we ya. Pêş û paşiya Yehûdiya nîna. Li Quranê bixwênin, li fi'lê wana, li hîlê wa, li îskê wana meyzênin. Dewamlî dewamlî fitna temamê dinyayê do cihê wa de çêbûya. Ji ber vê fitna ku îro dikin û vê bitlîtî û ewa ku dikin her wextî kirine her wextî jî dinya li wa bûye yek. Wê îro jî dinya li wa bî yek. Ema ev ewanê wa arîkariyê wan a ew jî wê bi wa re herine hilakê, ew jî wê bi wa re rûreş bin, ew jî wê bi wa re musteheqî laneta însana bin, musteheqî laneta Xwedê bin, wê musteheqî laneta melaîketa jî bin. Wê musteheqî laneta melaîketa jî bin. Ez ji wê derê dengê xwe înşallah zêvî dikim ku bi hawakî ev dengê min herî gelê Filistîniyê. Ey gelê Filistîn haş xwe hebin. Çilo telefonê we teqandin, çilo têlsizê we teqandin, sibehî wê erebê we jî bin we de teqênin. Yeko yeko haş xwe hebin. Erebê we jî wê di bin we de teqin. Zanê. Wê televîzyonê we teqênin ha ji xwe hebin. Înşallah bi hawakî hinek wî vê wê vî dengê min kin we ya xwe we kiriya hûn zanin. Televîzyona di mala xwe de nehêlin. Wê televîzyonê we di mala we de teqênin wa û zarokê we pîrekê we hemû çika kujin. Û erebê wa Zanê û cîhazê di mala we da. Zanê navê vêna sîber saldiriya. Ev ewa hana hicûma hay sîberî bi telefona û bi bi têlsiza tenê namênî. Cîhazê mala we wê teqênin. Televizyona di mala xwe de nehêlin. Zû bi zû li ereba siwar nebin. Zanibin. Haş xwe jî hebin. Şeytanê va Yehûdiya di ber we re na. Li pêşiya we na, li pişt we na, di ber we re na. Li milê wê rastê ne, li milê wê çepê na. Ev ê jî zanibin. Înşellah bi hawakî wê ev dengê min herî gelê Filistînê, wê herî wa mucahîda, wê herî wa şervanê gojbonî Parastina Qudsê her tiştê xwe feda dikin zanê. Haş xwe hebin zanê. Doh telefon roja dî têlsiz di dorê de çi heye? Televîzyon hena, erebê we hena haş xwe hebin zanê. Fi'l û û keyd û û leyîskê va Yehûdiya ne tê gotin ne tê behskirin zanê. Bi sedê kitêba bi sedê cilda kitêb li ser derwê wana, li ser hîlê wana, li ser cambaziyê wana hatine nivîsandin û xelat jî nabîn. Xelat jî nabin zanê. Haş xwe hebin. Înşellah ez hêvî dikim ji Xwedê ku ev dengê min îhana li temamê dinyayê bela bibî. Zanî 200,000 taqîbçiyê me hene, 14 15,000 200,000 beyaniyê me hene, 14 15,000 taqîbçiyê me hene. Ez ji teva hêvî dikim, rica dikim ku vî dengê min li temamê dinyayê bela bikin. Bela bikin ber em musluman şiyar bin. Ha ji xwe hebin. Heyfa va zaroka, heyfa va xorta, heyfa va yextiyara. Zanê. Zilamekî wa hebû cehemî çû bi cehnemê şah bû, ev digot, digot çi qet dinyayê de en tişta ku kêfa min jê tê ez di behrê de sobayê bikim, ez di behrê de li kuştina zarokê misilmana guhdarî bikim. Eryar Şero, Wedî bê Xwedê çi felaket anî serê wî na. Zene. Belê. Ema ev Yehûdiyê hay mel'ûn va hereketê hana ne bi xwe tenê dikin. Ne bi xwe tenê dikin. Zanê, ev ê jî zanibin. Sîxurê wa alema îslamê ya. Sîxurê wa mezinê îslamê na. Bera Ezerbaycan, Tirkî, Siûdî, Misir, temamê dewletê alemê îslamê, Pakistan, Zanê, Bangladeş ya û nîvê nîvê dinyayê elema îslamê ya. Sefîrê wa siktir bikin, ji nav xwe rakin, têkiliyê xwe pê re qut bikin, bazirganiyê pê re qut bikin. Yaqita teyare nedine wana bes e ya. Yaqita teyarê wa ew teyarê wa ku wa camiya xira dikî, wa nexweşxana, wa mekteba, wa zaroka dikujî, hemû ji ku derê diçî zani? Wallah hûn ji min bêhtir zanin. Zane. Ya bê yek fîşekê ku alema îslamê biteqênî karin vî yehûdî bixeniqênî bixeniqênî di bin tifa xwe de têkiliyê tîcaretiyê bazirganiyê jê qut bikin, siyas têkiliyê xwe yê siyasî jê qut bikin bes a. Nasila we got derkevin televîzyona ey Netanyahu tu cenawar î tu nizam çi ye tu nizam çi ya. Zanê qusûrê nemeyzên hûn hevalê hev in. Hûn wê cewenawartiyê hûn wê barbarîtiyê bi hevdû re dikin. Hûn bi hevdû re dikin. Bi wa gotinê xweş hûn muslumanê bêeqil hûn muslumanê bêfehm hûn wa dixapênin. Hûn miletê xwe di xew de dibin. Ema ev heya. Însan karî gelek însana bixapênî, feqet ti însan nikarî temamê dinyayê bixapênî. Kesî dinya hemû nexapandiya. Hinek însan tên xapandin ema temamê însanê dinyayê nayê xapandin. Ey ew însanê ku derdikevin zanê bi çar gotina dixwazin alema îslamê bi xwe girêdin, bixapênin, zanê zanibin ê weke we bo têne xapandin. Ê weke we razayî ku dijminê Xwedê ne, dijminê pêxember in, dijminê merovantiyê ne, ew bo têne xapandin. Ê Xwedê nas bikî, pêxember nas bikî, Quranê nas bikî, bi gotinê we bawer nakî, bi we nayê xapandin. Bi we nayê xapandin. Dibe me bezirganî ji ser Îsraîl qut kiriya. Kerem kin herin li bîmê mezin me li li bîmê meyzênin. Li şoqê meyzên, yuzbîrê meyzênin. Eva dî çi ez navê tim ji Migrosê meyzênin. Hemû malê Îsraîl tê firotin. Hemû malê Îsraîl a. Hemû malê Îsraîl a. Telefonê telefonê ez divekim, YouTubeê divekim, TikTokê divekim, beriya ez ewê xwe vekim el reqa rastî reklamê malê Îsraîl tê. Ma ev ne ne rûreşîtiya, ev ne hetîketiya, ev ne munafiqîtiya, ev ne pûştîtiya. Ma ji vê mesilqê tiştkî dî heye di dinyayê de hûn dikin. Na wela me bazirganî ser qut kiriya. We bazirganiya xwe hezar qatî pê re zêde kiriya. Hûn qatilê wa zarokan a, hûn qatilê wa pîrekan a, hûn qatilê miletê gelê Filistînê ne. Û ji bîra nekin hûn û zuriyeta we jî hûn ê bine qurbana vê îxaneta xwe. Ji temamê mezinê dewleta Îslamê re dibêjim. Ev selteneta we ha ser îxanetê ji we re namênî, Xwedê ji we re nahêlî. Xwedê ji we re nahêlî. Ev melayê we got diçine ser mînbera, li ser navê we derewa dikin, ji xelkê re dibêjin ê raya xwe nedî we kafir dibî, zanê ew melayê we jî we xelas nakin. Win jî ew jî win rûreşê dinya û axretê na, win rûreşê hizûra Xwedê na. Zanê we dînê Îslamê jî lewitand, we dînê Îslamê jî edem kir. We dînê Îslamê jî edem kir. Bes e. Agir kezeba me re derbas dibî. Hesreta me ya. Em li televîzyonekê meyzênin. Hesreta me ye em televîzyonê vekin ji xwe re li îxbareke dinyayê guhdarî bikin. Zanî. Bes e yaw ji bonî Xwedê bes e. Em însan in. Em însan in. Dilê me dişewitî. Em mu'min in. Em bi agirê mu'mina, bi êşa mu'mina em têşin. Em bi êşa musulmana têşin. Em bi êşa însana têşin. Ne musulman jî bin, gawir jî bin, ermenî jî bin, em bi êşa her însanî têşin. Lewra em însan in. Lewra em însan in. Ez carkî dî jî dibêjim guhdarên hêja, dilê min gelekî tije ye li qusûrê nemeyzênin. Riya musulmanetiyê di nav erdê însanetiyê re diçî. Riya cinetê ne camiyê re diçî. Riya cinetê di nav mirovantiyê re diçî. Ema ez tişkî bêjim, ez tirs dikim yexîş bê fêmkirin. Ev li mêj û camî li ser serê umetê bûne bela. Bûne cihê xapandina însana. Bûne cihê îlana zulmê, neqencîtiyê. Filan kesê helmêşkî zilamekî qenc a. Filan kesê ha çû hecê, însanekî qenc a. Bi çi çû hecê? Perê faîzê çû. Perê diziyê çû. Ka çar musulmana got perê helal çûbine hecê ji min re bênin. Çûna hecê çi ya? Çûna hecê ne ew e got mirov e belê yek jê ew a got yek herî tewafa Kabê û Erefê bikî û îhrama girêdî. Ema yek jî ji şert û şirûtê hecê ew a got mirov li wê derê Têkiliya alema îslamê bi hevdu ve girê bidî. Mirov rewşa alema îslamê fam bikî, mirov rewşa xwe, welatê xwe ji alema îslamê re bibêjî. A. Armancê hecê hem siyasî ya, hem tîcarî ya, madî ye û manewî ye jî. Zanî? Madî ye jî, manewî ye jî kê. Belê. Hec hem îbadeteke malî ya, Hem bedenî ya û hem jî siyasî ya. Hem jî siyasî ya. Çilo siyasî? Terî li însanê Pakistanê, ê Hindê, ê Musulmanê Yemenê, ê Endonezya tu bi wan re têkiliyê bikî, tu rê tîcaretê bi wan re biafirênî, Siyaseta wan fehm bikî, tiya xwe fehm bikî, li welatê te neheqî, zulm hebî tu ji wan re bibêjî, li welatê wan hebî tu li wan guhdarî bikî, arîkarîkek ji destê te bê tu bi wan re bikî. Ha hec ji bo vê yekê ya. Hec ji bo vê yekê ya. Belê. Ema maalesef ji ber ku însanê me perê heram çine hecê, ah çûn hatin navekî wa zêde bû hecî filan kes, Temam dinya xelas bû. Çûne hecê cenet xwe heq kirin. Cenet xwe heq kirin. Ema nizanin kî ku arîkariya feqîra, arîkariya sêwiya yetîma bêjara, bêçara ji çûna hecê meqbûltir a. Ev êna nizanin. Ha ji vê yekê nînin. Belê. Nebbehnî-Allah we îyyakum an newmetil gafilîn. Guhdarên hêja li qusûrê nemeyzênin. Belkî ez pêş de çûm ema welah dilê min dişewitî ez xwe winda dikim. Ez lêbihûrtina xwe ji we dixwazim. Dilê min tişiya. Însanetî dimirî. Musulmanetî ji xwe nemaya. Dîn nemaya. Îman nemaya. Îman nemaya. Wê roja hena li derkê li tezîkê. Min gote çend însana ka kî ji we kelîma şehadê zanî mana wê bêjin. Min pê şeş heft însanê îxtiyar re got, min lê xwe hilgirt. Ez bê mana kelîmeyê şehadet çi ya? Dibê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Temam da wextê tu dibêjî di dilê te re çi derbas dibî? Zanî bi zimanê xwe gerek e dizanibî. Zanî têne cem me nîkahê şehadê nîkahê ne emrê wa 50 sal e 60 sal e em bêjin ka kelîmeyê şehadet bêjin mana wê çi ye bi zimanê xwe bibêjin Dibê wela em nizanin. Mana ku hûn nizanin demek hûn hê ne musluman in we hê îman naniya. We hê îman naniya. We hê mana wê ev a. Zanê. Û hinek cê jî ev bêjin temam bê însanek kumik da serê xwe, reh li xwe kir, şaşik da serê xwe, cubek da serê. Zanê. Û hinek cê jî ev bêjin temam bê însanek kumik da serê xwe, rêh li xwe kir, şaşik da serê xwe, cubek da serê. Gotinekê şiyar dibin. Hinek hene bi xewnekê şiyar dibin, hinek hene bi we'z û nesîhetekê şiyar dibin, hinek jî hene hîç şiyar nabin. Tu çiqa ji wan re bêjî, bêje hey bêje kerê guhdirêj e. Bêje hey bêje Kerê guhdirêja Xwedê me teva binivîsê ji wa însanê go bi gotinekê ya jî bi xewnekê şiyar dibin. Xwedê me binivîsî ji wa însanê go bi mirinekê şiyar dibin. Xwedê me binivîsî ji wa însanê go bi waz û nesîhetekê şiyar dibin. Belê. Însan wextê fîziken emeliyat. Xwedê me binivîsî ji wa însanê go bi waz û nesîhetekê şiyar dibin. Belê. Însan. Wextê fîziken emeliyatista a ji bo şiyarbûn lazim e. Em şiyar bin. Şiyar be bes e ji xewa xefletê. Nexape bi mal û milk û hermetê. Têr û reşherî roja qiyametê. Tê hesabê xwe bidî li ber Rebbê Îzzetê. Bes e rabe ji xewa xefletê. Xwedê Teala me teva hidayet û mexfîret bikî. Xwedê li me werî rehmê. Xwedê me bikî tabê heqiyê. Xwedê Teala riya xerab jî li ber mexî. Xwedê Teala hefza ma ji xerabiyê bikî înşellah. Nakê bidî va Yehûdiyê hanay erdê bitir bûne, baxî bûne, ser xwe ve çûna. Xwedê Teala yekîtiyê bikî nav alema Îslamê, Xwedê Teala hijêkirinekê hijêkirinê bikî qelbê me, hijêkirina me bi hevdû re zêde bikî, îtifaqa me bi hevdû re zêde bikî, yekîtiya me bi hevdû re zêde bikî. Xwedê Teala Biratiya rihê pêxember û eshabiya û muhacir û ensara bikî nesîbê me. Xwedê Teala şiûra Silhedînê Eyûbî bikî nesîbê me înşallah. Şiûreke Muhemmedî, şiûreke Îsewî, şiûreke Mûsewî, Şiûreka Îbrahîmî, Îsmaîlî bikî nesîbê me. Amîn Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Guhdarên hêja ji bo we li min guhdarî kir. Xwedê ji we razî bî. Xwedê hafizê we bî. Xwedê hafizê zarokê we bî. Xwedê hafizê mala we bî. Xwedê Teala kêmasiya we nedî înşellah. Xwedê Teala bikim tim û tim hûn serkeftî bin, hûn serfîraz bin. Xwedê Teala We neheyrênî di temamê kar û xebatê we de hûn serkeftî bin. Di temamê kar û xebatê xwe de hûn serkeftî bin. Hûn nexesirin, hûn poşman nebin. Çavê we hemû çika mac dikim. Bes ricake min ji we heye, ez dixwazim Hûn li va wazê min guhdarî bikin, di Facebookê de jî, di YouTubeê de jî û hûn wa par jî ve bikin. Guhdarên hêja par ve jî bikin. Ez ê bi xatirê we bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî û selametî bimên înşellah. Hinavê we germ bî, dilê we xweş bî, devê we li ken bî, berîkê we tim û tim, tim û tim tişi pere bî înşellah.